Dînî te çi dibe bilo bibe, hew tiştek navberê te û Xwedê de ye. Û dawiyê dawî Xwedê wê min û te li ser wê biryarê ê me muhasebe bike. Eger me biryarek rast dabe ji wê rêkê ku me hilbijartiye û me behwarî pê aniye, her yek wê li gor wê behwariyê xwe û kirinê xwe ji Xwedê bibe. Ji ber wê yekê û hemî dîn ji behwarmendan çi dixwaze? Ji behwarmendan dixwazin ku di nav civaka de wekhevî çêbikin, dadperwerî edelê çêbikin. Ev xwestekê Xwedê ye. Eger em bi rastî dixwazin ku Xwedê ji me razî be, divê ku em wekhevî û dadperwerî edelê di nav miletê xwe de çêbikin. Û ne bes weno, Xwedan me emir dike ku em li kêlek însanî yê ku zulmê dibînê bisekinin. Yoyê, yanê li hember zalimon em bisekinin û şerî wan jî bikin. Rojê îro şerî Kurdan dikin, rojê îro miletî Kurd zordariyê dibîne. Ji ber wê yekê dînî te çi dibe bila bibe, dawiyê em Kurd in ji Kurdistanê ne. Û heger tu dixwaze Xwedê ji te û ji min razî be, Xwedê ji me dixwaze ku em edil çêbikin, wekhevî çêbikin û li hember zaliman bisekin. Îcar ji me hemiyan ji behwermendan tê xwestin behwermend kî dibe bila bibe, ji kîjan dînî dibe xemnokê. Dawiyê em Kurd in. Madem ku em behwermend in û behwerî me bi Xwedê heye, gerek em li hember zaliman bisekinin û wan bişkînin jî.